مەڵێ سیاستمەدار و بەرپرسی لە پارتی دیموکراتی کوردستان باکوور ئەنقەرە کۆچی دوایی کردووە لە ئەنقەرەوە عومەر سۆڵمەزم لەگەڵدایە. عومەر سۆڵمەز دوای زانیاریەکان لای تۆ چین لەو بارەیەوە؟ بله دەم باش نەخۆشیە نوچەیە خەمگین ئیرۆ گەیشت بەردەستێ me siyasetmedar û berdevkê Partiya Demokrat a Kurdistana Bakur Hemîd Kılıçarslan ku zêdetirî çil rojan bû li Enqere paytexta Tirkiye li vê nexweşxaneyê li nexweşxaneya bajêr ya Enqereyê de hat dermankirin ku bi vayrosa koronayê ketibû îro di saet sê û nîvan da koça dawî kir wefat kir. Berdevkê Partiya Demokrat a Kurdistana Bakur Hemîd Kılıçarslan di bîstê cotmeyê da bi nexweşîna vayrosa koronayê ketibû destpêkê da li bajarê xwe li Qosera Mêrdînê de hat dermankirin li mala xwe lêberê piştî ku nexweşîna vayrosa koronayê derbasî kezebê wî bûbû û rewşa wî giran bûbû bi balafira hawarçûnê bo Enqereyê hatibû veguhastin û li vê nexweşxaneyê jî zêdetirî çil rojan dihat dermankirin lêbelê îro bi vayrosa koronayê jiyana xwe ji dest da. Hemîd Kılıçarslan niha zarokên Hemîd Kılıçarslan li vê deribûn du zarokên wî kes û xizmên wî jî ev zêdetirî çil rojin ku li Enqereyê bûn li cem Hemîd Kılıçarslan bûn. Niha cinazeyê Hemîd Kılıçarslan îro serê sibê piştê ku wefat kir ji ber ku vayrosa koronayê bû baweyeke taybet hate şûştin. Piştê ku hate şûştin jî ji ber vayrosa koronayê zarokên wî û her wiha kes û xizmên wî nikaribûn li vê nexweşxaneyê bisekin yana lewra destûr nayê dayîn ji loma jî ew derbasî otelê bûn lêbelê biryarê ku cinaze îro di saet sisiyê piştê nîvro da bo balafirgeha Esenboyê Enqereyê bête veguhestin lêbelê wê cinaze îro bi rê nekeve lewra ev balafirgeha Kargoyê û wê sivê bi rê bikeve wê sibê di heft û nîvan da li balafirgeha Enqereyê wê bo Diyarbekirê bête veguhestin tê çavarêkirin ku di heşt û nîvan da jî wê bigihîje Diyarbekirê cinazeyê Hemîd Kılıçarslan û piştê li Diyarbekirê jî wê bo Mêrdînê wê bo li gundê îlaxaya Qoserê jî bête veguhestin û li wê derê bi merasimeke taybet jî Hemîd Kılıçarslan wê bête definkirin wê bête binaxkirin. Hemîd Kılıçarslan berdevkê Partiya Demokrat a Kurdistana Bakur bû bi xwe hiqûqnas bû lêbelê ji ber kar û xebatên xwe yên siyasî li zanîngeha hiqûqê ya Enqereyê ji xwendekariyê hatibû avêtin pişra neçar mabû ku derbasê Rojavayê Kurdistanê bibe li wê derê jî derbasê Swêdê bibû û di nav koma xebatê ya kurmancî da jî xebatên wî yên gelekî giring hebûn. Niha yek bi yek jî em dikarin bêjin ku siyasetmedar rewşenbîr nivîskar û her wiha bikarhênerên Kurd jî li ser medyaya civakî ji serê sibêva jî peyamên xemgîniyê belav dikin em dikarin bêjin ku. هاوکار عومەر سۆڵمەز لە ئەنقەرەوە لەگەڵماندا.